Silav û rêz guhdar û bînerên Bûyer FM em xeleka xwe ya Gulava Sibehê li gel we berdewam bikin beşê xwe yê hevpevînî ji Gulava Sibehê dest pê bikin wekî destpêka programê me da diyar kirin Heyva Sora Kurd de helmeteke di bin navê tendirustiya we hestûbariya me ye di meha derbasbûyî de bi dawî kiribû di vê hemleyê de Alîkarî pêşkêşî gundên bê xizmetên tenduristî hatiye kirin. Bo zêdetir agahiyan derbarê vê hemleyê de her wiha karûbarê Heyva Sora Kurd em li Rojavayê Kurdistanê nas bikin. Li gel mêvanê me Birêz Dilgeş Îsa endamê Rêveberiya Heyva Sora Kurd roj baş. Roj baş bo we û guhdarê we. Gelek spas. Destpêkê mebesta we ji pêkanîna vê hemleyê em nas bikin. Bi rastî yanî gundewarê Qamişlê bi taybet milê Til Hemîs û Ceza gundên dûr ê piraniya xwe nêzîkî Tirkoçer wana ji kantona Qamişlo. Yanî ew jî di çend salê derbas bûyîn dî berî rizgarkirina wana ji DAIŞ. Yanî milê tenduristî di wir DAIŞ hemû tişt kuştibû bi rastî. Me dît wekî munezemat, wekî alîkarî ji bo wê herêmê di milê tenduristî de kêm bû. Rêveberiya Xweser jî barê wê na giran bû bi rastî, bi taybet piştî krîza korona jî derket. Gelek bal hat ser kişandin ser korona. Hinekî me dî ew herêmana em bêjin pêwîstîk heyî ku bi rolê kolînekê çêke ji bo em nas bikin ka ev gelaya debara xwe çawa dike, tenduristiya wan a çawa ye di hemû mila de. Di vê mebestê de me têkilî bi şaredariyar çêkir, bi mecalisê ê Kantona Qamişlo, mecalisê bajara. Bi hev re wek bi alîkariya wan mecalisa em derketin va gunda. Mebesta me ew bû yanî em xwe bigihînin vî gelî, em êş û derdê wana jî bikin bigihînin cihê eleqdar. Çend gund hûn lê geriyan û kî beşdarî di vê hemleyê de dikir? Wekî Heyva Sor ekîpê Heyva Sor bûn. Ekîpê Heyva Sor pênc eyadatê muteneqil di dol gundewarê Dêrikê û Girkêlekê wa yek jî Qamişlo, yek Amûdê û yek jî Tirpespiyê. Her yek derket alî herêma xwe nêzî heftîkê em derketin va gunda. Ekîpê me textorê zaroka ê daxiliyê ê jina bar hebûn, qabîlat bûn, mumerid bûn, museqifîn sehiyîn. Li wê derkê Di riya meclisa de û komîna de diçûn gunda, roja berî wê jî elm didan ji bo xelkê heger werin hazir bibin. Kesê nexweş textora muayene dikirin, derman jî me re hebû. Em çûn yanî nêzî bêtirî 75 heta yanî 100 gundî jî em çûn milê Qamişlê wana. Hejmarê kesê ku sûd girtin ji vê hemleyê yanî di hemû beşa de. 15,000 nêzî 15,500 însan bû. Me li wê derkê ekîpê me nî ê hişmendiya tenduristî belav dikin, istibyan jî dadigirtin. Yanî ka û milete ya ava vexwarinê çawa debar a xwe dike ji bo ava vexwarinê, çopê xwe çawa cê xelas dibe. Li wê derkê heger em bêjin muxelefatê sînaî hebin tade di wî milî de li xelkê dikin nakin, çi heye çi tune. Milet bi şevê heger rewşekî tenduristî derket çawa debara xwe dike. Milet dizane li kû derkê navendê tenduristî hene tune ne dikarin biçin neçin. Me ev tiştaya giş wekî lokolîn niha encama îna derketî em ê li gel belediyata, li gel munazamata, li gel şaredariya rêveberiya xweser wek heyva sor em ê daxwazî hevdîtina bikin ku em êşa vî gelî bigînin wana. Yanî me hinek daxwazî kirine jî û em ê ji desteya tenduristiyê yanî hin navendên tenduristî hene wekî li Til Birak, li Til Hemîs yanî em bêjin karê wan e heta saet siyê nîro yê. Me dît li wê dekê gelê gundê derdora Til Hemîs, Til Birak, Til Koçer yanî heger şev rewşek wan î tenduristî derkeve bajar dûr in. Milet jî meselen em bêjin rewşekî zehmet jiyan dike, rewşekî em bêjin taybet îsafî derkeve. Gerekî navendekî tenduristî nêzîkî wa hebe li wa bajara yanî meselen gundewarê Tirkoçer, navenda Tirkoçer di milê îsafatê yanî îsafata di gerek hazir be, gerek 24 saet kar bikin ji bo ku karibin xizmeta milet bikin. Hûn li gundewarê Qamişlo û aliyê Dêrikê jî geriyane bawer im? Kantona Qamişlo, Kantona Qamişlo ji Amûdê heta Dêrikê ye. Em çûn heta yanî bêtir cihê dûr me dest pê kir, cihê dûrî bajara. Ji bo nexweşiyê ku hene jî wek laşmanya yanî wekî cara wekî nexweşînên zaroka ishal wana çêbû. Me ew jî yanî wekî laşmanya îlaca wî ne te dî dirêj dike yanî me milet hişyar kir me got karin herin kwî derke kîjan navendê tenduristî ê heyva sor ê desteya tenduristî hene dikarin wê deke îlaca xwe bikin yanî wek hişmendiya tenduristî jî me li wir belav kir. Di hefteya piştî wê de bi rastî em çûn Milê Dirbêsiyê û Til Temir e wana girêdayî kantona Hesekê ne. Em wekî hêva sor milê Hesekê derket wa gunda jî li wê derkê jî karek hevalê me kirine. Belê. Li gorî şopandina we ji rewşê re we rewşa tenduristî li gundan bi çi awayî dît? Yanî hinekî zehmetî ji bo gul heye wek me got. Yanî hatina ji bo Cihê tenduristî yanî cihê xwebexşê ku me canî kar dikin. Milet pê nizane bi rastî wek hişmendî me da me got navendê hêva sor hene rêveberiya xweser hene û dikarin herin meselen 24 saet vekirîne. Wekî di jî yanî nexweşînên wana hene meselen em bêjin laşmanya ne dizanin laşmanya ne laşmanya yanî yanî gerekî Li wê derkê bero tim li nav wa be ji bo wana hişyar bike. Çawa ji çopî xilas bin dûrî gunda bavêjin çawa li xwe miqate bin. Di milê peydakirina avê de bi rastî zehmetîk hebû. Yanî em bêjin ji bo ava vexwarinê yanî şebeket serf sehî bi erebî dibêjin yanî miyah şirb efwen û a serf sehî jî yanî şebeka serf sehî jî tune bû yanî yanî her yek meselen ji mala wî cihokê derdikeve ji xwe wê ya ne baş e laşman ya ji vana ji çêdike yanî heger di nav gund de Şebeka serf sahî hebe û a şebeka miyah şirb jî hebe. Ev ya wê yanî baş bi. Li hin gunda hebû, li gelek gunda jî tune bû. Bêhtir kêmasiyê gundan bêjin di alî derman de yî, bijîşkan yan ne peydabûna navendên tenduristiyê? Yanî navendê tenduristî hebûn li bajarokê nêzîkî wa gunda. Ji xwe li her gundî biro nikare veke. Li bajaroka hebûn lê ema dewamê wan heta saet sisê bûn. Ji bo wêne heta saet sê karekî baş dikirin. Ji sisê û pê vê yanî hinekî mesela rewşekî tenduristî acil derkeve ji bo gel. Em bêjin jinekî ducanî bi meselen rewşekî zehmet derkev heta bigê bajar meselen îhtîmal li zaroka xwe ji dest bide ew heta jin bi xwe te'delê were. Heger 24 saet navend nêzîkî wana hebin, çiqasî dem wextê rewşa awarte be, çiqasî dem nexweş zû bigê navendê, bêtir jiyana wî zû xilas dibe, bêtir em bêjin beroka xizmetekê baş miletir bike. Em hêvî dikin yanî heger munazemat bin bêtir balê bikişînin. Niha bi rastî munazematê yê ku NGO di milê tenduristî di kar dikin wek alîkar yanî rêveberiya xweser jî di vê milê de ji bo gel. Bêtirî karê wan a li herêma Minbicê meselen a Reqayê, Tebqayê, Dêrêzorê ye, gundewarê Hesekê hinek kamp hene. Em dixwazin balê bikişin ser wê herêmê jî. Herêmekî mezin e. Yanî munezemat li wir yanî ti kar nekirin karê zêde û ana jî nakin û gelekî pir yanî li wê mentiqê heye. Mentiqa bêjin Kantona Qamişlo gundewarê wê bi alî Hesekê de. Em bang ji bo munezemata jî yanî karekî pêwîst e li wê dekê ji bo wî gelî were kirin. Ew ew geleya jî yanî demekî dirêj di bin seytara DAIŞ de ma û DAIŞ jî hemû beşê tenduristî xera kiribûn wê derkê. Ev hemleyên wisa wê berdewam bibin em bibêjin piştî ku gava yekemîn we avêt û li kîjan deverê vê carê hûn ê bigerin heger hemle careke din dest pê kirin? Niha bi rastî tenê wek hêva sor em berdewamiya wê na em em digel rêveberiya xwe me nîqaş bikin yanî lê ema mîzanîkî mezin jê re lazim e zehmetîkî yanî tenê hêva sor nikare bi rastî. Dibê em di hemû mila de yanî tenduristî ne tenê derman û textor vana yanî me got di milê paqijiyê de di milê hişmendiyê de di milê çawa însan ava paqij bi dest xe xwarina paqij bi dest xe Em bêjin çawa ji gemara xwe xelas be. Yanî di hemû milê ku me dîtin gorî rapora me em ê hemû kesê eleqdar çi ê rêveberiya xweser çi munezemat em ê wana ziyaret bikin û em ê va kul û derdê vî gelî bar hevpar bikin. Her yek ji alî xwe de yanî em bêjin bi hev re em karibin tiştekî bikin ji bo wê herêmê wê baş be. Em derbasî karobarê Heyva Sora Kurd bibin, ji nêz ve em karobarê wê nas bikin, salane çi projeyên we ne? Niha projeyê me bi rastî projeyê me gelek in wekî beşê tenduristî de projeyê me nî ê Yanî berê hebûn berdewam dikin. Projeyê neh niha tişta girîng yanî navenda a jinê ji bo keşifan seretan sedî yanî ew ya 2019 de vebû. Heta niha belkî nêzî 3000 jin yanî ewana wek nexweşiyê wana hene. Di milê hişmendiyê de ji bo vê nexweşiyê jî belav dikin jinê ku wana ziyaret dikin. Yanî ew barekî rojê 20 nexweş teqrîben yanî tên ziyaret dikin wa îko heye û teswîra a mamografî heye. Projeyê me yê nû yanî niha navendekî li Qamişlo tê vekirin demek nêzîk de ji bo a etraf sînayî em jê re dibêjin deam nefsî û kesê ev ê ku di şer de yanî canê xwe beşek ji canê xwe destê xwe nîgê xwe evena ji dest dane. Ji bo wana nik çêdibin mualecê nefsî ye û fîzyayî ye û etraf sînayî ye çêdibin. Beşê din jî beşê şewatê niha ji bo nexweşê şewatê bi rastî niha em zehmetiyekê dikişînin. Nexweşekî li Bakur Rojhilatê Sûrî Rojavayê Kurdistanê heger bişewitê ya dibê her Şamê ji xwe Şamê ji niha derî girtiye ya biçe Başûrê Kurdistanê. Başûrê Kurdistanê jî bi rastî hinekî carna rewşên şev derdikevin sînor girtî zehmet e. Çûna vî gelî ji bo wê derkê jî perîşanî ye. Me û Keyva Sor biryar da ku em wekî nexweşxanakî biçûk taybet bi şewatê ew jî demekî yanî çend meha de înşallah wê têkev kar de niha tê avakirin. Ji bo şuştina gurşika jî dimnê nexweşxanê de û ji bo nexweşê seretanê ku yanî cihekî hebe ji bo curatê xwe lê bistîn yanî derman destxistina derman derman gelekî buhayî zehmet e. Me got me cihekî çêkin nexweşê yanî ê penceşêrê dermanê xwe lê bistîn heger rojekê munezemak yanî karekî me ji bo vî tiştî nexweş hebin îhsayê hebe munezeman wana bixwazin derman bidin jî cihek heyî karin ziyaret bikin û derman bidin. Baş e, berî demekê bawerim rêxistina nehrî ya mirovî derman bo Heyva Sor a Kurd pêşkêş kiriye. Ew derman çi bûn û li ku derê hat belavkirin? Ew derman demek nêzîk digiyan dest me bi rastî. Niha li mistewdayê ne wekî teqîm ji war çêdibe. Bêtirî xwe ji bo yanî nexweşê çava we nabûn. Ew derman niha teqîm jê re tê çêkirin, hînakê nehatiye belavkirin bi rastî. Heger cînên gelekî lazgîn lazim be, ê hevalê me nî mistewda ez bawer dikim belkî hin tiştên te şandibin cihê lazgîn. Lê ema giştî teqîm jê re çêdibe û gorî pêwîstiya cihê heyî wê bê belavkirin. Belê. Behsa xebata we li kampan bikin. Mekanîzmeya karê we li kampan bi çi rengî ye? Taybet em bibêjin Kampa Waşokan ya penaberên Serêkaniyê Girê Spî, xalên we yê tenduristiyê li wir hene, rewşê dişopînin û çi xizmetê bo we pêşkêş dikin? Niha bi rastî wek Heyva Sor bi hevkariya saziyên ê NGO yanî wekî Heyva Sor taybet jî karê wê heye û alîkariya wa jî heye. Hemû kampê Bakur Rojhilatê Sûriyê wekî Heyva Sor milê tenduristî de lê kar dike. Yanî hinek munezematên din jî hene lê ema Saziya Heyva Sorî Kurd wekî beşekî sereke li wa hemû kampa kar dike. Navendê menî tenduristî hene. Li wê derkê hemû beşê jina ê zaroka ê daxiliyê heye, safat hene, mexabir hene. Tensîqekî heye ji bo wa yanî kesê ku derkeve Ji dervî kampê jî xurfa min ya emeliyata li kampê bi xwe heye li kampa Holê wekî din jî li Qamişlo heye tensîq çê dibe nexweşekî emeliyat jê re lazim be di riya wana re biçin cihê nexweşxaneyê ku hene ê rêveberiya xweser û ê heyva sor jî nexweşxaneyê ku hebin nexweş diçin wê dekê heger emeliyat ji wan lazim bibin wekî din jî rojane karê xwe dikin ji bo pêşwaziya wan nexweşê li wan kampa zehmetîkî pir mezin heye bi rastî. Yanî karekî pir zehmet e, însanekî di kampê de penaber û nexweş yanî nefsîkî yanî milê psîkolojî de pir nefsiya wana şikestî bi rastî. Ji bo vêna teamula wana re barekî pir mezin li ser piyê endamê me bi rastî em em slavê ji war dişînin. Taybet ê kampa wekî din jî lê me ê kampa bêtir diteamîn van nexweşa re. 24 saet ew navendê me vekirîn di xizmeta gelê me de ne û em hêvî dikin ku em gorî Belê, em behsa alîkariya derûnî yan de'm nefsî bikin. Li nava kampa wek Heyva Sor a Kurd we tu perwerdeyên wisa bi rê ve birine ger hûn behsa wan bikin. Bawer im we dibistan jî vekirinin. Hûn behsa wan bikin li ku derê jî dibistan hatin vekirin nav kampa. Niha ew beşê me nî ê de'm nefsî heye bi rastî milê psîkolojî de. Li hemû yanî cihê ku kamp hene li wê derkê didin va perwerda. Dibistan li kampa Waşokanî hat vekirin. Ji bo zaroka hîn berdewam jî yanî ew beşê dam nefsî û ji bo wek terfîhî jî yanî ji bo zaroka. Hemû kampê hene jî wekî dijî hinek malê em bêjin ê zarokê bê dê û bav. Li Girkêlekê navendek me heye. Endamê me ziyaret dikin hemû kampa û yanî niha li Waşokanî ew vebû lê ema kampê di bi rastî ez piçekî malûmatê min vî mirê dike min. Baş em hinekî werin ser rewşa vîrusa koronayê li herêmê biaxivin, rewşa pêketiyan, hejmara dawîn, hejmara kesên ku jiyana xwe ji dest dane helbet li herêma me em derbarê vê mijarê de biaxivin. Ji bo korona bi rastî hejmar rojane dixeyirin. Niha îro min negirtî, min dest negirtî rastî hinekî em. Barim 26 rewş hebûn. Erê rojane bi ro hejmar bigire rastî hinekî kêm bûye niha. Lê ema dîsa kêm dîs vê dibêjin yanî hîna kê ranebûye. Niha moca çara jî li hin welata derketî jê dibêjin dêlta ji xwe ew zû belav dibe. Bela miletê me hişyar bi yanî hîna kê em bêjin em ji korona xelas bûne em xelas nebûne. Bera heye wana dîsa kê ji bo hebe ew hişmendiya xweparastinê bera hebe. Însanê nexweş bera kemamên xwe kin wekî di dîsa kê yanî bera ji vî ti carî ew hişmendiya xweparastinê ji bo korona bera ji bîr nekin. Korona hîn ranebûye û bi rastî pêla çara ji xwe hîn zehmettir bêtir zû belav dibe. Dêlta niha li gelek welatan niha giyayî Ewropa jî û em hêvî dikin înşala neyê cem e. Gelek dewleta luqah stendine. Ê me hînakê yanî em bêjin metirsî gel jî heye ji bo luqahê hînakê alem hişmendiya wa ji bo luqahê em bêjin gelekî kêm e. Tirsek heye gelekî li Facebookê û li gotinê televîzyona guhdarî dikin. Luqahê li xwe naxin. Yanî ew jî zehmetiyek ji bo me. Derzîlêdan tenê ji bo ekîbên tenduristiyê bawerim hatiye destpêkirin, ji bo hemwelatiyan dest pê bûye yan na? Na na ji bo ji bo însanê emir mezin jî hebû lê gelek neçûm rastî. Ji bo însanê emir mezin. Em derbarê hemleya we ya dawî bawerim biaxivin ya belavkirina selikên xwarinê li ser hemwelatiyên xizan û hejar ji xwe bawerim li Dêrikê jî hatibû destpêkirin behsa vê hemleyê bikin bi giştî. Niha ew alîkarî bi rastî niha di vê hefteyê de dest pê kir. Niha yanî hevalên me li ser kar in jî. Li hin bajara dest pê kirî, hin bajarê di hefteya bê dest pê bike. Ew alîkarî te dî yanî meha rojê de fitrê eydê me wek heyva sor banga alîkariyê kiribûn ji bo ku em alîkariyê ji bo em bêjin taybet nexweşê korona jî ku muhtacî oksîjînê û wana û wekî dî jî malbatê xizan. Niha me ew perê ku hatin me tedî hinek li korona xirc bû êdî jî selatê xîzayî çêbûn. 2000 selê xîzayî niha gorî bajara hatin belavkirin. Yanî bajara jê 250 sele 250 gorî hejmara Yanî mecalisa ew ji tensîq bi komîna û mecalisa re me got malbatê gelkî xizan yanî hatin şandin. Em wek heyva sor jî piştî ew navgiyan destê me em çûn lêkolînê ka ev malbat yanî rewşa wan î jiyanî çawa ye, xizan in ne xizan in, pêwîstî vê alîkarî ne pêwîstî vê alîkarî. Piştî me ev teqîm çêkir selat me şandin. Niha li Dêrikê li Girkêlegê li Tirpespiyê dest pê kirine do wezaandin îro jî diwezaynin. Qamişlo û Amûdê û Til Temir wana yanî hefteya bê wê ew jî belav bibe. Ji xwe ev alîkarî a wa perê fitra bû bi rastî. Em dawîtirîn pirs behsa têkilî û hevrêziya we tensîqa we li gel rêxistinên mirovî, munezematê însanî yên mehellî yên xwecihî û yên navdewletî bikin. Bi çi rengî ye, çi alîkariyan ew pêşkêşî herêmê dikin? Niha ê ê mehellî em bêjin yanî ser asta Kurdistanê em bêjin yanî wekî em bêjin saziyê ê ku me re alîkar. Ê wekî Heyva Sorî Kurd yanî alîkariya wê yanî alîkarî me nî yekemîn Heyva Sorî Kurdistanê a Ewropa bû ji destpêkê de heta niha. Piştî serê şerê serê kaniyê jî yanî saziya Xêrxwazî Berzanî jî baş alîkarî wekî Heyva Sor Bi me re alîkar bû rastî gelek alîkarî wa jî da me. Munezematê me nî ê Silêmaniyê wa jî gelek alîkarî ji bo xelkê Serêkaniyê û heta niha jî alîkariyê didin hev milê derman vana diçe bi destê wa dikeve dişînin û bi me re alîkar e ji bo ku derman jî derbas be. Roja Sorî Kurdistanê ew jî heye ew jî alîkar e me re. Miletê me giştî yanî ê Kurd ji derve û li hundir jî yanî çi xwest kampanya me dest pê kirine alîkar bûn. Niha bêjin kî sazî kî gel dixwaze alîkariyê pêşkêş bike hêva sor serdan dike bi rastî û li ji derve û hundir jî ê Kurdistanî em bêjin. Wekî munezematê NGO, munezematê ê ku yanî em bêjin herêmê kar dikin yanî munezema UPP şerîkê min ê esasî yanî ew ya ji 2015 de projeyê me li gel hev hebûn. Di 2017 de xurtir bûn projeyê me hevdû re yanî karin bêjin li pir kampa heye cudayî kampa Roj û Newroz wekî di li gelek kampa Bi me re alîkar in gelek navendên tenduristî û nexweşxane em yanî hevkariyê me yê sereke ye. Munezema IRC navendê me wana nêzî navendek Tirpespiyê heye niha li Kampa Roj ew me destek dikin. Di sê navend li milê Reqa we hene yek li Ebû Xeşeb heye ew bi me re alîkar in. Dextorê Sînornenas di beşê korona de li li Reqa me re alîkar e û li nexweşxana me nî Covid. Baş yanî munezematê navnetewî bêjin ê ku ser erdê kar dikin yanî em bêjin yanî heger hevpeymaniyek hebe li ger sazîkê yanî a mehelî em bêjin xwecehî berê xwe didin hêva Sorî Kurd. Zor spas birêz Dilgeş Îsa endamê Rêveberiya Heyva Sor a Kurd gotinek dawî ji we bihîzim. Gotinê dawî di mijarê korona de ku me got gelê me xwe biparêze wekî dî jî hemû xelk tenduristiya xwe miqate bin. Korona hîn neçûye û em hêvî dikin ku em yanî di xizmeta gelê xwe de bin û em heta ji me bê em karibin xizmeta wana bikin. Tiştê ku karê ku em dikin wacibê me ye, erkê me ye. Em hêvî dikin ku em gorî hêviyê gelê xwe bin. Spas careke din Endamê Rêveberiya Heyva Sor a Kurd Dilgeş Îsa me derbarê hemleya tendirustiya we hestûbariya me ye ku di meha derbasbûyî de xizmetên tendirustî bo gundan hatiye pêşkêşkirin. Derbarê karûbarê Heyva Sor a Kurd jî em hinekî axivîn. Piştî vê navberê bendî me bin xeleka xwe berdewam dikin.